الله أكبر. الله أكبر. Bismillahirrahmanirrahim. Henek û tinaza bi Îslamê, bi şîar û sembolê Îslamê, bi ayetên Allah Teala cezayê wê cezayekî giran e. Dema ku tu ji wan bipirsî çima hûn wiha dikin? Ê bê wela min ji xwe re dileyîstin. Gelo ya Muhammed ji wan re bêje ma gelo hûn ê Henek û tinazê xwe bi Allah û Resûl û ayetê wî bikin. Allah Teala emir kiriye bi limêjê hûn wê nimêjê dikine henek û tinaz ji xwe re. Qey ti tiştî dî nema ku hûn ji xwe re bikine henek û tinaz ji limêjê pê ve. Ka henek û tinazê xwe bi sembol û şîarê dewletekê bikin bê me ew dewlet wê çi ji bo bike? Wê cezayê herî giran bidê wan. Dîsa nîşaneke bêaqil e ev a, Allah Teala di sûretê Maîde ayeta 58 de dibêje, Ve îzâ nâdeytum île's-salâti ittehezûhâ huzwen Dema ku hûn dibakin bi bal mêjê ve wê li mêjê jî dikine henek û tinazok ha weke vayê ha û gelek tiştê hal û ku henek û tinazê xwe bi li mêjê dikin, henek û tinazê xwe bi tesetturê dikin, henek û tinazê xwe bi çarşefa Îslamê û bi hemû şîar û sembolê Îslamê dikin cezayê va cezayekî giran e. Ji xwe re tobe bikin. Ev ê ku ew vîdeo çêkirina û yê ku ew vîdeo ecibandina û begen kirina, kêfa xwe jê re anîna û jev re şiyandina. Evane hemû şirîkê wî gunhî ne. Henek û tinaz bi Allah û Resûlê wî û bi ayetê Allah Teala û bi şîar û sembolê Îslamê henek û tinaz nayêne kirin. Cezayê wê giran e.